Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xwehu birayt hêja û delal guhdar û temaşevanêt Rûd Radya Orkiş. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Silav û rêz. Em bi hev re ne di bernameca Hêviyên Pîroz ji Radya Orkiş û mijara me yî îro li ser aşitiyê ye, li ser Esselam. Esselam ew emrê ku Xwedê Teala Ezze we Cel ku ke pêşî ku ke Emrî Adem kirî eleyhîsselam gotî her bi elim bê silava melaîketa bi çi hawî çûyê elimî silav li wan kirî Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje tehiyyetuhum yewme yelqewnehu selam. Abdullah ibn Selam dibêje hibrun min ehbar el-yehud fil Medîne. Yanî zanyarîkî pir mezin bû ji zanyariyê Yehûdiya li Yehûdî cuhe, cuhu em bi kurmancî dibêjin li Medîna Munewwer. Dibê dema Pêxember aleyhisselam hatiye Medînê, dibê millet yanî heciya bi alî wî çûn. Dibê jî ez jî piştî sê roja ez bi alî wî çûme, ez ê nas bikim ka bêje bê ev çi hawî zanyar e taban yanî hibr yanî alimê herî mezin. Dibê ji dema ku me rûyê wî dîtiye Dibê min nas kirî ev riwaya ne riwê êgogê virra dike êgog derewa dike. Xuyanî yanî. İnne wecehu leyse biwecî kezzab. Dibêje Abdullah ibn Selam dibêje axaftina pêşî go gimêjê ji Pêxember aleyhî selatu weselam bihîstiye gotiye ya eyhunnas efşus selam ve at'imu't ta'am wesilul erham ve sallu billeyl ve nas niyam. Maşallah. Yani ev ev exlaqana gogê di civakê de hebin tu car tu car kêmaya wê civakê tune. Efşu selam. Selam ne bi ziman e. Dema gê yek silavê lêkî dike esselamu aleykum yanî tu ji alî min de tu bi aram be, tu dil sax be, tu dil pak be, tirsa te bera tu ne bi ji alî min de, ne ez teadîl te dikim ne bi zimanê xwe, ne bi destê xwe, ne bi çavê xwe, tu ji alî min de bi aram e. Ev maniya Esselamu aleykum. Û dema aneka li cîhanê gişî doza mileta yanî doza wanî herî giring ew e aşitî ye. Lê belê mexabin aşitî pir kêm e û pir ya wê dûr e. Li valî valî kuştine û dadkirine em dibînin em di herêma xwe de, di welatê xwe de em bi aramî dijiyên lê belê cîranê me nî misilman êgê ev hedîsê pêxember aleyhîsselam ku li ser wan daketine û dibêjin pêxember pêxemberê me ye ew bi destê xwe zererê li me dikin û nahêlin miletê me di aşitî û di aramî de be. Em dibînin koçber û miletê me yê Efrînê, ê Serêkaniyê, ê Girê Spî û di her derî de bi tirsê milet ji ber kesê goge ev Pêxember aleyhî selatu weselam ev talîma dane wan gotiye, Efşu selam we at'imu ta'am wesilul erham we sallu billeyl wennasu niyam. Yek hatî cem Pêxember aleyhî selam gotî Esselamu aleykum û rûniştî Pêxember aleyhî selatu gotî ev eşr. Yekî din hatî gotî Esselamu aleykum we rahmetullah gotî eşrûn. Yekî din hatiye gotî Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh gotiye thelathûn yanî her yek bi hesenatkî her yek bi mafê xwe yê bi qencî xwe yek bi Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh ew kesa ya 30 hesene jêrtê. Seydina Îsa aleyhîsselam dibêje, We selamun aleyhi yewme wulidtu we yewme emûtu we yewme ub'ethu heyya. Xwedê Teala li ser pesnê Seydina Yehya dibêje, We selamu aleyhi yewme wulide we selamun aleyhi yewme wulide we yewme yemût we yewme yub'ethu heyya. Seydina Îsa dibêje, We selamu aleyye yewme Welidtu we yewme emûtu. Fe Seydina Îsa û Seydina Yehya giyanê cem hev. Seydina Îsa gotiye ji Yehya re gotî, Tu ji min qenctir î, tu min ji rindtir î. Fe Seydina Yehya gotî, Na, eûzû billah. Gotî, Belê, ji ber min pesnê xwe daye. Min gotî, Wesselamu aleyye yewme welidtu û ê te Xwedê Teala pesnê te daye, gotiye, Weselamun aleyhi Yewme wulide we yewme yemût we yewme ub'ethu heyya û heya di aşitî di roja Remezanê de heye miletê misilman ê kesê bawermend kesê do yanî rojiya wî cî de durist be ew kesaya gog aşitiyê ku fi'len aşitiyê bela dike ew kesaya Gog Pêxember dibêje aleyhisselam, Fe'in şatemehu ehedun ew femen sebbehu îza sebbehu ehedun ew şatemehu felyekul innî saîm. Heta yek tê zererê pê dike, te'dê pê dike û ji te xaliya jêr dike û sixêfa jêr dike we ve dibêje innî saîm yanî di rojê de aşitîk temam e. Pêxember aleyhî selam doza aşitî hezkirinê kiriye gotî la tedxulul cennete hetta tu'minu we la tu'minu hetta tehabu ewela edullukum ala şey'in îza fealtumuhu tehabebtum efşus selame beynekum. Û yekî silav kir, Xwedê Teala dibêje, Ve îzâ huyyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehsene minha ew ruddûha. Yanî gog yekî silav li we kir ku Esselamu aleykum tu bêje we aleykumusselam ew feheyyû bi ehsene minha bê we aleykumusselam we rahmetullahî we berekatuh. Kesê bawermend, misilman, go digihên hevdû û silavê li hev dikin û bi destê hev digirin û dihejînin, tehatet xetayahu ew tenatheret xetayahum kema yetenatharu weraqu şecer. Gunehê wan diweşin, gunehê wan dirin wek bê çawa pelê darê diweşe. Û yek hat malekê, hat malê timî silavê li ehlê mal bike û kesek ket malekê û ode vala be Bê Esselamu aleyna we ala ibadillahi salihîn Aşitî ji we re, silav ji we re, we sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alihi we sahbihi we sellem.